Roj baş, mamoste Hesîna Elî Bora me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro mîrasên me yên hevbeş sisê. Ji xwe mîrasên me yê hevbeş, me mîrasên xwe yê hevbeş ê zanistî birin, me ê wêjeyî û felsefî birin û îro em ê waneyeke nû, derbasî waneyeke nû bibin, mîrasên me yê hevbeş ê ê hevbeş ê ê çawa ê hunerî. Mîrasên me yê hevbeş ê hunerî. Ji xwe mirov li kur jiyaye, mirov li ku derê jiyaye, berhemên mirova li wê derê çêdibin. Di di dema newlotîkê de di dema newlotîkê de ji xwe civakê bi taybet li perestgehan ev tişt diyar kirin. Li ku dekê dema newlotîkê de di civakê di perestgehan ev tişt diyar kirin. Lê dema ku şarestanî hatin avakirin û û bi di pêşketina şarestaniyê re êdî qiralan çi kirin? Qiralan ev berhemên ku hatin çêkirin bi zor li ser navê xwe datanîn. Qiralan bi zor li ser navê xwe datanîn. Di serî de ev şaristaniyana, ev şaristaniyên ku me behsa wa kirin, ev şaristaniyana di serî de wekî şaristaniya Mezopotamya, şaristaniya Anadolê, şaristaniya Çînê û şaristaniya Misirê û şaristaniya Hindê. Ji xwe ev berhemên ku mane, ev berhemên ku ji wa şaristaniya mane wekî xweşikbûna, xweşikatiya an jî xweşikbûna cîhanê nîşan didin. Ew bermahiyên wa şaristaniyên kevnar Xweşikbûnê didin cîhana me û dibin wekî çi? Wekî mîrasên hevbeş ê tevahî cîhanê. Ji van bermahiyan, ev bermahiyên mane ê ku bûne mîrasên hevbeş wekî çi? Weke piramîtên Misirê, weke bexçeyên Babilê, peykerê Zeyos, peykerê Rodos û fenerên Iskenderiyê, gora gora Qral Mausolus û Perestgehên Artemîsê. Ev ev vana ev mîrasên hunerî ne, ana me yek bi yek li ser wan biaxivin. Em werin mîrasê me yekê ê hunerî yê hevbeş ê yekê ku ye, çi ye? Piramîtê Misirê. Piramîtê Misirê li Misirê bi dehan piramît hatine avakirin. Bi dehan piramît li Misirê hatine avakirin. Her piramîtek dihat avakirin ji bo kê bû? Ji bo fer'ûnekî. Her fer'ûnek dihat piramîtek ji bo wî fer'ûnî dihat avakirin. Lê piramîtê Kapos an jî Kofo ew piramît dibe weke mîrasên hevbeş. Ev piramîtê Kapos dibe piramîtê wekî piramîtekî hevbeş. Ev piramît di sala 2560 de hatiye avakirin. Kengî de hatiye avakirin? 2560 berî zayînê ev piramît hatiye çêkirin. Tê texmînkirin ku ev piramîd 20 salan domandiye heta ku bi dawî bûye. Heta çêkirina vî piramîdî bi dawî bûye 20 salan 20 salan dem xwariye. 20 salan dem xwariye. Bilindahiya vî piramîdî çi qas ye? 145 bêhnok 75 metre. 145 bêhnok 75 metre ye. Ev piramîtê hanê hetanî sedsala bîstan wekî avahiya herî bilind li ser wê erdê bi giştî bû. Heta sedsala bîstan wekî avahiya herî bilind li ser wê erdê bi giştî bû û ev piramîtê hanê heta roja me yê îro, heta roja me li ser xwe ye. Xerab nebûye û li ser xwe ye. Ana ka em werin binerin bê mîrasê me yê duyemîn çi ye? Baxçeyên Babilê. Baxçeyên Babilê. Çi ye, li ku derê hatiye avakirin, di kîja sedsalê de hatiye avakirin û bi çi armancê hatiye avakirin. Baxçayên Babilê, Baxçeyên Babilê berî zayînê di sedsala heftan de, berî zayînê kîjan sedsalê de, sedsala heftan, Sedsala heftan berî zayînê ji hêla qiral kîja qiral Nebûqet Nezar ji hêla qiral Nebûqet Nezar hatiye çêkirin. Bi çi armancê hat çêkirin? Ji bo hevjîna xwe çêkir. Ev baxçeyên Babilê bi giştî ji bo hevjîna xwe çêkir di weke bihuştekê di sehrayê de hate avakirin. Bajarê wî sehra bû. Ew baxçe ye, ew baxçeyên Babilê wekî bihuştekê di di nava sehrayê de. Hat çêkirin ji hêla qral kî ve me got, ji hêla qral Nebûqednezar. Ji bo kê çêkir da çêkirin? Ji bo hevjîna xwe da çêkirin. Ev baxçeyana ji çend qatan pêk tê. Ne ji qatekê tenê pêk tê, ji çend qatan pêk tê û ev baxçeyê hanê çend cûreyên çend cûreyên şînatiyan li ser vî bexçî di nav vî bexçî dihatin çandin. Li bakurê qes li bakurê qesra Babilê li bakurê bexçeyên Babilê hin hin avahî derketine li wir hin avahî derketine li bakurê bexçeyên Babilê hin avahî derketine ew ew avahiyên hanê jî pir balkêş in pir balkêş in. Axa bexçe, axa wî bexçeyê jî heta niha tê guft û gokirin. Ew axa bexçe tê guft û gokirin. Derbarê van bexçeyan de pir tişt hatine nivîsandin. Ew tiştê ku hatine nivîsandin jî dispêrin tên spartin kê erdnîgar nasan. Dispêrin erdnîgar nasan. Ji xwe wênesaz, wêje û wênesaz jî pir berhem li ser vî bexçeyî çêkirine. Pir tişt û berhem li ser va bexçeyên Babilê dîrokî çêk hatine çêkirin me got ji hêla kê ve, ji hêla wêjevana ve, ji hêla wênesaziya ve pir berhem hatine çêkirin ji hêla wan ve. Ka em derbasî peykerê Zeyos bibin. Peykerê Zeyos kengî hatiye avakirin? Peykerê Zeyos di sala Peykerê Zeyos sala 450 berî zayînê hatiye avakirin. Li ku derê hatiye avakirin? Li Olimpiyayê hatiye avakirin. Di sala 450 berî zayînê li Olimpiyayê hatiye avakirin. Binçîna wî peykerî, binçîna wî ew cihê ku peyker danîne ser. Binçîna wî em bêjin, em bêjin binçîna wî ciheke ku peyker danîne ser. Binçîna wî na bilindahiya binçînê ji 5 heta 6 mitreya bilind e ew binçîna wî. Ew textê ku peyker danîne ser ji çi hatiye çêkirin? Textê peyker danîne ser ji zêr û ji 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 zêr û ji kanzayên bi nirx hatiye çêkirin. Ev peykerê hanê me got ev peykeraya binçîna wî na ji 5 heta 6 metreya ye, bilindahiya peyker 12 metre ye. Textê ku peyker hat danîne ser ji zêr û ji kanzayên bi nirx hatiye çêkirin, ev peykeraya di şewatekê de tune bûye. Ev peykerê hanê roja me nemaye, di encama şewatekê de ev peykerê hanê tune bûye. Ka ana em werin peykerê Zeyos jî em ser me nas kir, ana em werin peykerên Rodosî. Peykerên Rodosê di berî zayînê de 2082 berî zayînê hatiye çêkirin. Incex di 12 salan de ev peyker bi dawî bûye. Di çend sala bi çêkirina vî peykerî mane heta ku çêbûye 12 salan li di vî peykerî kar kirine heta ku ev peyker bi dawî bûye. Ev peyker peykerê xwedayê rokê ye Hîlyos. Ev peyker peykerê kê ye? Peykerê xwedayê rokê Hîlyos e. Bilindahiya vî peykerî 32 mitre ye. Bilindahiya wî çi qasê ye? 32 mitre ye. Di nava 56 sala tenê ev peyker maye. Ango xerab bûye. 56 sala tenê ev peyker maye. Piştre di di sala 226an de ev peyker di encama erdhejekê de xerab bûye. Ev peyker di encama çi de xerab bûye? Di encama erdhejekê de. Li gorî rahiban dibêjin, rahib dibêjin ev peyker wisa xirab maye 900 salî piştre dema artêşên Ereb tên vê girava Rodosê dagir dikin, bermahiyên vî peykerî difiroşin bazirganekî cihû. Ev peyker bi ku de çû? Dema ku leşkerên artêşên Ereb vê giravê dagir dikin, me got çi bermahiyên tiştê ku ji peyker mane difiroşin bazirganekî cihû. Ana em werin fenerên Iskenderî. Fenerên Iskenderiyê bi çi armancê hatiye çêkirin, ji hêla kê ve hatiye çêkirin, ev peykeraya ev fenerê hanê çiqasî domandiye, çiqasî maye, ev peykeraya ev biborînin fener, fenerên Iskenderiyê, ev feneraya ji bo armanca çi derya nîşan bide. Di hundirê deryayê çêbûye. Di nava deryayê çêbûye, ji bo derya rê nîşan bide hatiye çêkirin. Di ku de? Cezîra Faros de. Li girava girava Faros de bi armanca çi deriya rê nîşan bide hatiye avakirin ji hêla fermandarekî ji hêla fermandarekî Iskender fermandarekî Iskender bi navê Ptolmî Ptolmî Stower fermanekî Iskender navê Ptolmî Stower e ev fermandayê gotiye ev girav pêwîst e ev fener di girava Faros de were avakirin ji bo rê nîşan bide lê di dema wî de dawî nebûye, kurê wî piştî wî hat ev fenerê hanê bi dawî kirin. Dirêjahiya fenerê çiqasê ye? Ev fener dirêjahiya wê 166 mitre ye. Heta roja me hîn tu fenerê wek wî na nehatine avakirin. Bi vê dirêjahiya wê na tu fener hîn nehatine avakirin. Mezaxtin ew pereyê ku li ser danîn heta hat avakirin. Kê girt ser milê xwe? Bazirganekî Yûnanî ew mezaxtin bi navê Sostratios, bazirgan navî çi bû? Sostratios, ev mezaxtina hanê girt ser milê xwe û çi lê çûbû wî da. Yûnanî bû wî ew mezaxtin girt ser milê xwe. Ev fenerê hanê di bilindahiya wî de, di jora fenerê de çi danîbûn? Neynik hatibûn danîn. Ev neynikê hanê bi rojê, di rojê de bi tîrêjên rojê şewq vedida û dema bi şevê de çi dikirin? Li ber wan neynika agir pê dixistin. Bi wî agirî dîsa şewq vedida. Ev şewqa hanê heta 50 kîlometrî dihat dîtin. Ew şewqa wê fenerê Hingî dirêj bû, me got 166 metre dirêjbûna wî bû. Heta 50 kîlometre ew şewq vedida û dihat dîtin. Ev ev fenerê hanê ew jî di encama erdhejekê de xirab dibî xirab dibe. Di dema Memlûkiyan de kat Katbay qiralê Memlûkiyan Katbay Fermanê dide ku bermahiyên wî wa feneran jî bi temamî tune dike. Di me got di çi encamê de ev fener hatin xerabkirin di encama erdhejekê de xerab dibe. Dema Memlûkî tên qiralê Memlûkiyan Katbay fermanê dide ku ew bermahî jî ji holê rabin bi temamî ji holê rabin. Kana em derbasî kê bibin? Em ê li ser gora Qral Mausols. Gora Qral Mausols Gora Qral Mausols berî zayînê 350 sal hatiye avakirin. Ji hêla kê hatiye avakirin? Ji hêla hevjîn û xwişkên qral. Dema qral jiyana xwe ji dest dide, xwişkê hevjîna wî û û xwişkên wî na fermanê didin ku gorekê wisa ji qral re qral Mausolus re were avakirin. Gora wî 45 mitreyan bilind e. Bilindahiya gorê 45 mitreyan bilind e. Li ser çar stûnan tê avakirin. Ew dibe weke çi? Weke platformekê. Li derdora gorê jî peyker danîne. Ew peykerana jî ne ne peykerê xwedayan e. Peykerê kê ne? Peykerê mirovan e û peykerê lawiran. Ev jî girîngiyê dide vê gorê. Ji ber çi? Ji ber ew peykerê danîne ê mirovan e û ê lawiran e. Ev goraya demeke dirêj dom dike heta çi? Heta kî tên wir dagir dikin, heta xaçperest tên wê herêmê dagir dikin, piştre gorê xera dikin û çi dikin? Kevirên gorê pê sûrê li derdora bajar bi wa keviran ava dikin. Ka ana em werin perestgehên Artemîs. Perestgehên Artemîs ew jî çawa ava bûne û bi çi armancê ava bûne? Ev ev perestgehên hanê li bakurê Anadolê hatine avakirin li li Efesê. Li ku li herêma Efesê li bakurê Anadolê hatine avakirin. Tê tê gotin ku di berî zayînê di sedsala heftan de ev perestgeh hatine avakirin. Ev perestgeh ji çi çêbûne? Ji mermer çêbûne. Ev perestgeh ji mermer çêbûne bi armanca çi? Bi armanca bazirganiyê jî û hem jî weke cihekî pîroz. Cihekî pîroz perestin li wir çêdibû û bazirganî jî li hundirê vê perestgehê de çêdibû. Ev perestgeha hanê demeke dirêj ma, niha ji xwe çend parçeyê mermerê tenê jê mane û ev perestgeha hanê xirab bûye. Ana em bêjin, em karin bêjin ev evana wekî mîrasên hunerî ê hevbeş di nava cîhanê de tên dîtin, tên pejirandin. Ji xwe UNESCO, UNESCO berhemên çandî yên mirovahiyê ji nû ve hatine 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 ji nû ve hatine diyarkirin û ji nû ve çawa bi beşdarbûna milyonan milyonan xelk beşdarbûna wana ji nû ve tên çêkirin, ji nû ve tên çareserkirin. Ew tiştê tê de xerab bûye bi beşdariyan UNESCO ev bi pêşengtiya UNESCO ji nû ve tên çêkirin. Ev jî ew in wekî çi wekî bajarê Betra ê kevnar li li Urdunê, wekî çi din jî wer jî wekî Tac Mehel li li Hindê, wekî sedên Çînê ev jî ev jî ji nû ve tê çareserkirin ji hêla UNESCO ve, wekî çi jî Maço Bêtşo ev bajarên kevnar li ku ye? Maço Bêtşo bajarekî kevnar e li Pîro ye. Piramîdên bi navê Çîçen Îtza. Çîçen Îtza ew jî li ku ye? Ev piramîdana li ku ne? Çîçen Îtza ev piramîdê hanê li Meksîkê ne. Ev jî û wekî Cole Colezyomê Colezyomê li ku ye? Li bajarê Roma li Îtalyayê. Colezyom li ku derê ye? Li Romayê ye li Îtalya. Ev ev cihê me gotin jî evana jî bi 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 pêşengtiya UNESCO beşdarbûna milyonan kes ji nû re tê çêkirin, tiştê tê xera bûye weke ji bo bimînin weke mîrasê hevbeş ê mirovahiyê. Xwendekarên me yî hêja waneya me vî awayî dawî bû, kana me derbasî pirsê xwe yî nirxandinê bibin. Pirsê me yî nirxandinê ji xwe pirsek e, pirsek tenê ye, pirsa me dibêje çi? Dibê mîrasên hunerî çi ne? Û li derdora we heger mîrasên hunerî hebin bi mamoste bi heval û mamosteyê xwe re lêkolîn bikin. Ji xwe mîrasên hunerî wekî ana me got ew mîrasên hevbeş ê di nava cîhanê tê pejirandin ew mîrasên hunerî wekî me got çend ev çend ji wan me re ana di waneya me derbas bûn wek me got piramîtê Misirê me got Me got baxçeyên Babilê, gora Qral Mausolus pir çend mîras ji van mîrasan me re derbas bûn ana hûn ê van mîrasa binivîsînin. Mîrasên min hunerî ev in û heger li dora we mîrasên hunerî ê hevbeş hebin hûn ê di waneya xwe de bi mamoste û hevalên xwe re nîqaş bikin. Xwendekarên me hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya pirtûka xwe. Em bi hêvî ne we sûd jê girtibe, hûn têgihiştibin û ez bi hêviya serkeftinê ji we re serkeftinê serkeftineke mezin ji we re dixwazim. Hûn her serkeftî bin. Dem baş.